22 Naxwazin Kurdî serkeftin, hema her lêdgerin, her digirin, her qepat dikin, çi bikin em dîsa dest tavênê em xwe êk mînin, em nahêlin. Em dihe berdewam bikin. Em nahêlin xwîna me ye, nahêlin, nahêlin, nahêlin. Êk ma bî jî em dihe dest bikin. Em ê timê dixwazin, em çi dî naxwazin. Wextê em nexwazin em ê biçin êkê. Bile em îro hatine li vir ji ber ku em dixwazin hikûmeta AKP'ê, dewleta Tirkiyeyê baş bizanibe ku HDP ne tenê avahiyek e. HDP gel e, HDP bi milyonan e. Ber xwe bidin ku û me xilas biketin, nadihe armanca xwe. Em ê bi ser kevin, em ê bi mirinê ser bikevin, em ê bi xilasbûnê ser bikevin, lê em ê dawiyê de bi ser kevin. Bijî Newroz, Newroz pîroz be. Rastî ev e 10 sal e, 20 sal e, 100 sal e ser serokatî tiştekî we dibêjin. Belê ev gelê hev pişt serokatî bi tiştekî wesa li holê de çênabe. Heke em bine yek çi caran dijmin nikarte me. Rastî rastiya xwe gelek em bîne bin çavê. Serokatî ne serok tinê ye. Serokatî gel e. Yanî neke em bijî gelê Wanê tinê nîne. Kurdistan çar parçe çar parçe jî bin pişt serok ye. Ber avê ew tiştê wesa avêne holê nayne gotin, nayne qebûlkirin jî. Îro li ser gelê Kurd zulmeke herî dijwar heye. Em dibêjin ku ev zulma gelê Kurd rabe, divê berî her tiştê Kurd yekîtiya xwe, tifaqiya xwe nava xwe de saz bikin û ancak em tifaqî û yekîtî bi hev re em bêjin em bigihên serkeftin û azadiyê.